Şoreşek îro li Rojhilatê Kurdistan û Îranê bi pêşengtiya jin bi slogana Jin Jiyan Azadî dest pê kiriye. Şoreşek bi wate ye û ev nîşaneya ku sedsala 21ê wê bi rastî dibe sedsala azadiya jin û civakê. Ji bo wê jî di yanî di di Rojhilat de yan jî di Îran de bi riya des sîstema desthilatdar a mêr a ku bi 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 quralên olî di bin navê ol de jin jin hatiye jin hatiye qetilkirin di şexsê jinê de jiyan hatiye kuştin. Yani li beramber vê sîstemê, li beramber va zagonan, li beramber vê zihniyetê jinan li wê derê şoreşek dest pê kir. Ev ya di vê sedsalê de gelek girîng e ku ev slogan îro bû sloganeke navdewletî. Bi giştî jin vê slogan yani xwedî li derdorî vê sloganê kom bûn. Ji bo wê jî yani evaya tenê di wir de dest pê nekiriye. Şoreşek berî wê di Rojavayê Kurdistanê de, di Bakurê Kurdistanê de her wiha yanî di di têkoşîna ku gerîlayên jin ê Kurdistanê dane meşandin û heta niha jî wê têkoşînê didin meşandinê bi fikr û ramanek dest pê kir. Ji bo vê jî yanî ev ev Gavên ku têne avêtin gavên pir girîng in. Yanî li beramber hemû zordariya sîstema desthilatdar a mêr serîrakirineke, serîhildaneke û li dewrûberî vê xwekomkirin gelek girîng e. Ji bo wê jî di îro di yanî Rojava her wiha di gelek dewletên Ereb de jî bi destpêkirina va şoreşên ku çêbûn li wan li wan dera jî gavên pir girîng hatin avêtin. Jinan beşdarbûneke ji van şoreşa re kirin lê mixabin di wan şoreşan de ji ber ku jin ne bi rengekî daha rêxistinkirî bû. Em dibînin ku bi israr sîstemên desthilatdar carek dî dixwazin însiyatîf bigirin dest xwe, carek din li dijî têkoşîna jinan hîn zêdetir bi tundî ser de diçin û dixwazin va serhildanan têk bibin. Mînaka wê Tûnis e mesela. Tûnis pir bi hovîtî, pir bi zihniyeteke hişk a desthilatdar bi ser va Qezencên ku jinan ji encamê şoreşê bi dest xistiye bi ser wê de diçin. Yani bi vê şêwazî mijarekî girîng ê ku pêwîst e em hemû jin viya bigirin ber çav ku dibê di van serhildana de jin daha bi rêxistinî bin. Mesela di Rojhilat de va şoreşa dest pê kiriye. Pir bi rengek xwezayî dest pê kir, bi qetilkirina Jîna Emînî dest pê kir. Lê tê xwestin ku li wê derê hîn daha zêdetir bi rêxistinkirî bi bi zanebûn ev tekoşîna li pêş bikeve. Ger ku ne rêxistinkirî bê cardin xeteriya ku ev serhildan têk biçin hene, bi xeteriya ku jin rû bi rû qetliamê mezin werin heye. Yani va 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 xeteriyên bi vê şêwazî henin, metirsînin bi vê şêwazî henin. Ji bo wê jî yani bi şêwazekî xweser xwe rêxistinkirin di halê jina de gelek girîng in. Di Rojava de va şoreşa ku dest pê kir bi şêwazekî xwezayî jinan xwe rêxistin kirin. Bi şêwazek xweser xwe rêxistin kirin û bi kongra Kongra Star ve bi bin seha rêxistina Kongra Star ve jin heta bi niha vê têkoşîna xwe didin meşandinê. Bi rexmî ku jin bi taybet xwe rêxistin kirine, garantiya wan î taybet a sîstemê heye, zanistek heye ku yanî ji bo jin werin parastin va zanista heye. Lê dîsa jî mesela em dibînin gelek deveran de Jin rûbirûyî tundiyê tên, jin rûbirûyî kuştinê tên, heta di nava xebatê de, di navendên biryar de, mesela bi bi nêzîkbûnên ku dixwazin jinên jina berteref bikin, îrada wê nas nekin, tevlî biryara nekin, devera ku hîn çanda demokratîk lê pêş neketiye, zihniyeta demokratîk lê pêş neketiye. Xeteriyên ku ji nû de jinan têxin bin kontrolê henin. Xeteriya ku rêxistina jinan têk bibin henin. Ji bo jî tê xwestin ku bi rastî hîn daha bi hişyarî, hîn daha bi zanist li dewrûberî slogana Jin, Jiyan, Azadî li dewrûberî wê xwe kom bikin, li dewrûberî wê xwe rêxistin bikin. Wek ku işte li jinek li dervî rêxistinê nemîne. Dibe ku bi zanistek wisa ve rêxistin çêbibe. Komcivînên wiha ê Kongra Star ku tên kirin ne tenê li vê derê û li gelek deverê cîhanê jî hene bi taybet nava jina Kurd de ev rêbazê şêwazê rêxistinkirinên taybet ê jina henin pir xurt in, pir bihêz in. Ev ê moral dide civakên demokratîk, moral dide hêz dide sîstemên ku Bi rastî ji bo azadiyê tekuşîn dikin. Yanî pir bi xurt ê ku pêşengtiya va sîstema dikin jin in. Di warê xweparastinê de jî cardin. Yanî li beramber tundiya ku bi ser civakan de tê, li beramber tundiyan ku bi ser welatan, êrişên ku bi ser welatan de tê, li ser çandê êrişên ku çêdibin, mekanîzma rêxistinbûyîna jin li beramber hemû va rengê tundiyê Garantiya herî esasî a sereke ye ya ku him jinan diparêze hem jî dibe garantiya demokratîkkirina civak, dibe garantiya demokratîkkirina sîsteman. Li ser vî esasî pêşengtiya jin gelek girîng e û îro di hundirê Sûrî de jî carek dî ev pêwîstî pê heye ku di hemû serhildanên ku di destpêka şoreşê de dest pê bûn beş hêjmareke jin zêde tê de hebûn lê aniha îro Em nabînin di nava va kesîn yan beşên ku li dijî sîstemê serî hildaye jin tê de tunin. Ji qada qada siyasetê jin hatine dûrxistin. Ji bo jî tê xwestin ku yani di vî warî de jinên Sûrî jî di çerçevakî ku bikarbin taybet xwe rêxistin bikin ku bikarbin him destûrekî demokratîk him jî şoreşeke demokratîk di hundirê Sûrî de pêk bînin. Herêmên dagirkirî nimûnaya herî li berçav ku li wir pir bi tundî, pir bi rengek vekirî sîstema destlatdar a mêr jin bin kontrola xwe de girtine û her rengê tecîz, tecawuz, kuştin, girtin, îşkence li ser jinan tên meşandine. Evaya ferqê naxînine ku ev jin ereb e yan kurd e yan êzîdî ye yan çi ye. Yani ser hemû jinan Ji hêlî va grûpên çete de û ji hêlî grûpên ê îstîxbarata a dewleta Tirkiyê li ser jinan taybet siyasetek tê meşandin, taybet êrişek heye. Ji bo jî tê xwestin ku li wan devera bi taybet veşartî bê, bi her şêwazekî bê. Jin xwe rêxistin bikin, deng derbixînin, bikaribin yanî rewşêk li wê derê heye bikaribin bigihînin derva û xwe bigihînin mekanîzmeke parastinê. Li ser vî esasî yanî ji her derê zêdetir herêmên dagirkirî pêwîst e ku li wê derê jin bi rastî xwe bigihînin sîstemekî ku çawa bikaribin xwe ji va hemû rengên êrişan biparêzin. Ji bo jinan tevahî ez dibêjim. Derfetek dîrokî li pêşiya jina vebûye. Derfetek ku di hêlî zanistê de yan îmkanê xwezanekirinê gelek derketine pêş. Her wiha pêşxistina sîstemên yene hevûka demokrasî, hevûka azadî bi derketina wê re yan jî bi belavbûna vê re Vê zanistê re kêliyên azadiyê pir xurt li pêşiya jinan derketine. Ji wê jî dibek jin tenê ne di herêmekî de yan welatekî de dibê li ser asta Rojhilata Navîn xwe rêxistin bike di çerçeva sîstemeke konfederal de her wiha di asta cîhanî de jin bikaribe xwe rêxistin bike ji ber ku di cîhanê de jî êdî jin di gelek qadên navenda biryaran de cih digirin. Xwegihandina wan jinan û ew jin jî bi zihniyet û çand û fikrandin û ruhê jin va beşdarbûna va navendên biryara bibin da ku bikaribe aştiyeke cîhanî pêk were, da ku bikaribe jiyaneke nû ava bibe. Ev newekheviya ku hey bi dawî bibe, tê xwestin ku bi rastî hemû jin di nava hevgirtinekî de bê, di nava binsîha sîwaneke rêxistinê de, bi şêwazekî konfederal ku bikaribin vê sîstema desthilatdar jî têk bibin.